Kiçeka xelkê Şingalê ye. Pitirî du salan destê DAIŞ de mabû. Nêzîkî şeş salan e rizgar bûy. Hêşta kartêkirina wê zilm û zoriya destê DAIŞ de li ser wê maye. Ji bilî pêtiviyên jiyana rojane. Li dîv gotina wê pêtivî bi çareseriya derûnî heye. Şingalê ji destê DAIŞ'ê hatîm du sal ez ketime destê wan de ku min zilm û zordarî dît û te'b û birçîbûn û tîbûn û ku ez ji destê wan hatim min nefsiya min bi xwe ne mirtah bû. Piştî ez ji destê wan hatîm Yanî munadimata û hebûn harîkariya min bikin yanî ev îhale ji def min biçin û ez aram bibim. Û dîsa jî. Li nav kempa Şarya senterekê çareserkirina derûnî hate vekirin. Ji layê Rêxrawa Hawar Help bi piştevaniya Rêkxrawa GIZ ya Elmanî. Ku foksa senterî dê li ser çareserkirina kiç û jinên rizgarbûyên destê DAIŞ bît. Da ku wan vegerînin Bo jiyana asayî. Li dîv dîvçûna wan nêzîkî 70 sedêş rizgarboyan pêtivî bi wergirtina çareseriya derûnî ne. Her nexweşekê derûnî yê ku rizgarbûye destê DAIŞ demê dihêtin seredana me diketin. Ew nexweş pêdivî gelek rûniştinan heye da ku Bi zivrê tenê bû barê tenduristiya xwe ya cêgîr ku wekî rabirdûyî da dibîtin heta 25 celsa 20 heta 25 celsa pêdivî bît. Di nav senterî de cihên fêrkirina dirwarê, IT, sportê û fêrbûna zimanan hene. Xûlên taybet dê hêne vekirin ku kiç û jinên rizgarboy mifay jê wergirin. Li sala 2014 6417 kes li Şingalê ketine destê DAIŞ de. Ji wan jî 3557 kes rizgar bûne. Lê pitiriya wan ji ber ew zilm û zoriya destê DAIŞ de dîtî, piştî rizgarbûnê jî pêwîstiya wan bi çareseriya derûnî heye. Eyûb Nisirî Rûdaw, Kempa Şariya.